Hunermendê Kurd Sêwan Seyîdiyan bi projeyeke gelekî balkêş rabûye, bi salan li ser wê projeyê kar dike ji bo roja xweşewîstî û evîndariyê. Ew projeya wî bi navê Sêva Mêxikreş e ku li wê de li hundirê Kurdistanê dest bi wê projeyê kiriye, li Tirkiye jî demekê li wê de bela kir û niha jî li Ewropa dixwaze vê projeya xwe bi xelkê re par veke wekû bîrokeyeke hunerî kultûrî ji çanda kurdî. Sêwan bi hunera xwe dikare ew hunera ciwan bi xelkê re par veke û hunerê bike beşek ji jiyana xelkê ve. Di riya Skypeê re me Sêwan kir mêvanê xwe û me li ser projeya wî û tiştên di nav destê wî de wekû hunermend, wekû peykersaz jî bê çi li pêşiya wî ye û çawa huner karibe beşek ji jiyana xelkê. Belê, ez jî gelek spas dikem ji bo te Luqman can û gelek spas ji bo Dengê Amerîka jî. Bi rastî ew bi seva me Xekrêj kevneşopiyekî gelekî kevn ya Kurda ye. Yanî em dikarin bêjin bûye ku mexabin berê tam hatibû jibîrkirin. Yanî berî ku ez zarok bûm min tenî çend cara dikarim bêjim di nav stranên folklor de çend cara min bihîstibû lê ne min jî ne kes jî qet me nedîtibû ne dizanî jî ew sêv çi ye. Heya ku salî 99 diya min yanî sêvekî wisa ji me re çêkir û ew jî gavê ku ez ji dayik diya xwe xeydî bûm ji bo aştiyê ji me re çêkir. Piştî viya ew sêv çend salekî destê min de ma lê ez her tim min dixwest ku ser vî sêvê bixebitim û wekî hem kevneşopî û hem jî wekî alî estetîk de yanî taybetmendiyekî wî wî pir ecîb hebû. Min vê gavê fêm kir û min ji diya xwe bîst ku ew sêv dikare bi deha sal bi seda sal wekî xwe bimîne. Ser vî bingehê jî Ez sekinîm, yanî gavê ku ez li Mehabadê bûm ji ber ku li Îranê ew mijara xweşewîstî û hezkirin û wana piçkekî mijarên yasax bû, mirov nikaribû pir rehet ser wana bixebite. Bi gavê ku ez vegeriyam, ez hatim Başûrê, ez li Silêmaniyê carê yeka min dest pê kir. Lê berî viya jî salê 2003 de Ew fîlmsaz Jînda Baran salê 2003 de fîlmekî xwe bi navê Dema ku jin hez dike bi kar anî û piştî vîya jî ji 2005 û şûnda heya niha jî ez ser vî projeyê dixebitim û sê pêvajo jî ji bo wî diyar kiribû, Vejîn, Benetevîkirin û binavnetevîkirin. Ku du pêvajoyê wî hema hema çêbûne û ser pêvajoyê sisiya jî em dixebitin binêrin ku çawa dibe. Belê Sêwan li ser rola hunermend di nav civakê de yanî li welatên Ewropî, welatê Amerîka Huner ketî nav jiyana xelkê de. Em dibînin li nav metro stêşinan dibînin, li devera li ser kolanan dibînin huner heye. Lê li civaka Rojhilata Navîn û em bêjin taybet nav Kurda de huner li alîkî, huner ji bo taybetmendiyek wê heye em karin bêjin. Kesê ê ku tenê guhdanê bi hunerê dikin ew hunera hanê dişopînin. Huner neketî nav civakê de. Rola te di ev karê ku te kir, tu wek peykersaz jî, te xwest ku tu nêzîkî xelkê bibi û karê te ê hunera te a peykersazî jî tu li ser kolana diki, tu nêzîkî xelkê diki, tu bi tiştê ku tu çêdiki jî, babetên ku tu çêdiki nêzîkî xelkê yî. Tu çawa dibînî rola huner, hunermendê kurd em bêjin, kari nêzîkî civaka xwe bibe û bibe beşek ji vê civakê û karibe vê civakê di hunerê de biguherîne jî yanî bi bi awayekî em bêjin erênî, bi awayekî baş têxe nav civatê de û bibe beşek ji jiyana vê civata han. Wila li rastî de niha problemekî cîhanî ye ez wisa dibînim. Yanî gavê ku piştî modernîteyê ku tê û galerî û muze çêdibin yanî dibin vecihên bingehîn ji bo nîşandana huner, ji bo pêşkêşkirina hunerê bi awayekî otomatîk ew gel û civek di navberî van de ew navber û mesafeyekî çêdibe û ew bandorê wî jî di nav me jî de hebûye. Lê berî viya û belayekî pir mezintir ku heye di nav hunerî şêwekarî kurd de tişteke ku navê xwe îslam e. Îslam bi her avayekî yanî bi hembera hunerên şêwekariye, hunerên dîtbarî sekiniye wekû heram lê nêrîne, şikenandine heta tiştê ku ya me berê jî hebûne. Mesela mînan wekî mînak bêjim her peykerê ku hebûye wekî but lê hatine nêrîn û tam jî hatin şikenandin. Yanî aha peykerê ku ji ya me ya kurdan bêjin ya 2000 sal berê ve ya 500 sal berê ve 700 sal berê ve ji ber wî ew mijar pir bûye îslam bûye astengî û belayekî pir mezin ser hunerên şêwekarî û anha jî bi gelek awayên din her vî mijarê mixabin didûne. Ji ber wî ew çêbûye lê em dibînin mesela hunerên din mînak bêjim muzîk bi awayekî dengbêjî wekî muzîkî folklor li şayiya da ya performansên ku em bêjin govend bi xwe ku wekî performansekî tê kirin gelek tiştên din bi awayî wekî şano kosa hebûye gelme gelek tiştên din hebûne ji gelek tişta de ketiye nav gelê da ve bi awayekî eger xurt jî nebe tam kariye ji xwe re bijî lê ji bo hunerên dîtbarî mixabin rewş pir xirab bûye ca ew wekî min got di Rojhilata Navîn ku mixabin piranî jî hemî jî em dikarin bêjin bandorê Îslam ser heye û mixabin heya niha jî her ew bandor didûme û gelek avayî din ne tenê ji xwe huner li astên din jî gelek wekî mirovayî wekî civakî problemê mezin hene û ji bo huner jî wisa astengê çêbûye. Ser vî du faktor e yanî hem aliyekî modernîte û hem aliyekî jî da Îslam yanî bûye sedem ku bi taybet hunerê şêwekarî di nav me de aliyekin tune bûye. Alî du dua jî ku hebûye ketiye nav muze û galerî de yanî bi awayekî ku huner nebûye pêdiviyekî rojane ji bo gelê. Yanî mesela em dikarin bêjin niha muzîk ya stran ya dengbêjî ew tişteke ku ketiye nav jiyanê gelê. Tiştekî rojane ye lê em dibînin di nav Kurda de heya niha jî heta di malê karsaz û zengînî Kurda jî de em tabloyên hunerî, tabloyên orjînal nabînin. Em li kêm malê Kurda heye ku tabloyê orjînal ya berhemên orjînal ya peyker bibînin. Zaten peyker bi xwe tiştekî gelekî nû ye yanî ez texmîn dikim nagihîje 50 sal yanî peykersazî ya nû ya Kurdî. Ca ji ber wî jî ew jî pir bûye zehmet û gel jî wekî tiştekî ji xwe nabînin. Lê dîsa jî ez bawerî min wisa ye ku demê ku eger gel wisa ye dîsa jî ew hunermend e ku eger mal bi mal jî bê gerek li derya bika û hunerî xwe pêşkêş bika. Ji ber vî bingehê min piranî ew pêşengehên xwe, performansên xwe li cihên giştî, kafeyê da, li ser cadê û li gunda da ez bi gunda da dê be dê digerînim û bi bilindgo û bi megafon jî gel dawet dikem û ez wisa bawer im yanî gerek ew aştî çêbibe xeydî ye yanî gel û huner ji hevdû xeydî ne ji hevdû dûr ketine û gerek ew nêzîkbûyîn û gehîştin bi hevdû çêbibe. Belê Sêwan tu ji xelkê Mehabatê yî, tu demekê çû Kurdistanê, Kurdistana Başûr li Silêmaniyê ma, li demekê jî tu çû Diyarbekirê li Bakur ma, niha jî tu bûyî koçber li Swêdê. Ev serbora te em bêjin wilo serborek dûm û dirêj e. Bo paşeroja te wek hunermend, te wilo karê xwe ji şûnekî birî şûnekî, niha li Swêdê em bêjin tu li wê de bi cî bûyê. Çi paşeroj te danî pêşa xwe ji bo hunera xwe, hunera ya ku ew hunera te ya ku li ser bingeha civaka komela te hatî avakirin, li ser nasnameya kurdî hatî avakirin, li ser ew em bêjin forma kurdî, hestên kurdî. Niha tu çûyî welatekî gelekî ferq û cêwaz ji ji Kurdistanê, bi civaka xwe jî û bi avahiyên xwe jî atmosfêra xwe ferq ji Kurdistanê. Çi li pêşiya te heye em bêjin wek proje ku tu li wê de hunera xwe berdewam dikî? Gelo tê ser hunera xwe yî kevn tê berdewam bikî yan hunerek nuh bê çêkirin? Wela pirsyarekî piçkekî zehmet e ji ber ku yanî bi rastî jî nizanim ji ber ku bêguman te bixwazî nexwazî ew civak û atmosfer cografyayek mirov lê dijî bandorî xwe çêdibe lê em yanî min jî û Rûnak jî me hevdu jî bi gelek proje em hatîne vira yanî em aniha dikarim bêjim herî kem nêzîk 10-15 projeyê biçûk û mezin destê me de hene ku em dixwazin ser van projeyan bixebitin û bidomînin. Lê çiqas îmkan çêdibe ku em me wan projeya bidomînin ya kîjan dikare pêş da be, paş da be û ew dervey van projeyên ku hêdî hêdî li vir jî yanî projeyên nû jî çêdibe. Ca li ser vî bingehê bi rastî jî em pir jiyanekî me bi zehmet bi zor derbas kir û qasê ku kurd me êşandin dijminê kurdan me neêşandin mixabin yanî hem li bi taybet jî li başûrê ku ez wekî Gendelistan dixwazim bi nav bikim nek wekî başûr ya Kurdistan bi her awayekî de yanî li derê gelekî êş çêbû em çûn bakurê li bakurê gelekî êş çêbû lê dîsa jî ew em pir bextewer in ku ew ezmûn ew tecrûbe gel me çêbû me ji wekî xwe nas kir gelî xwe nas kir me kemasî tiştî xwe nas kir me tiştê bi rûmetî xwe nas kir û ser bingehê em bizanibin ku çawa bandor û çawa rengvedanî vî hunerê di nav berhemên me de çêbibin. Lê ez bi xwe yanî bi salayê yanî zêdetir ji deh sal heye ku ez tu caran girîngî nadim cografyayê. Ew erdê ku ez lê dijîm, erdnîgariyê ku ez lê dijîm ji bo min ne girîng e. Ew yê herî girîng ew e ku çiqas îmkan çêdibe ku ez kar, xebat û projeyê xwe bidomînim û pêşkêş bikim. Û anha gavê ku em hatîne Swêdê ji ber ku em jî bi awayekî fermî û banghêştkirî em hatîne vir. Ez texmîn dikim ku karên me baştir çêbibe yanî ji ber ku li vir gelek cih hene, gelek sazî hene, ew atmosfer cuda ye, huner û gel zêdetir ji hevdu nêz in. Ji ber wê ez texmîn dikim ku em demê pêş de bikaribin yanî hîn jî baştir û zêdetir bixebitin û gelek proje jî hene bi rastî me fîlmê xwe hîn jî belavkirinê wî çênekiriye dixwazim îsal fîlmê min ê dawî ku çêbûye ji bo festîvala em bişînin. Fîlmê duduwa xwe em li vir hêdî hêdî gel ew navendên hunerî ku em gel wan dixebitin dixwazin çêbibe yê mehî şeş de Pêşengehekî gerok çêdibe li derdorî belkî deh bajêran bi kamyonekî. Em belkî em pêşengehê xwe pêkera ez dîsa li bajaran bigerînim û fîlm xwe dû çêkim. Lê lê ya jî ji bo wekî wêne û wekî seramîk û wana jî em gelek proje hene ku em niha dixebitin. Rûnak jî hevjîna min jî ew jî gelek projeyê wî wekî wênesazî, illustration û animation heye ku anha jî ser dixebite û em hêvî dikin ku dîsa jî em bikaribin kar û xebatê xwe bidomînin. Belê, hunermend Sêwan Seyîdyan gelek spas bo beşdarîbûna te, serkeftin ji bo te, ji bo karê te û ji bo hevjîna te jî. Hêvîdar im ku projeyê we bi ser keve û hûn karibin karekî hunerek ciwan kurdî resen pêşkêşî xelkê bikin. Gelekî spas. Spas ji bo we jî.